Li heftiya derbasbûyî jineke Rojavayê Kurdistan ya penaber li nexweşxaneya Tengaviyan li Akrê canê xwe winda kir. Li ser skalaya dawakarê giştî ev nojdarê nobedar hate desteserkirin, ew biryar jî nojdarên nexweşxaneya Gulan ya giştî li Akrê nerazî kirin û lewma baykot kirin. Baykota nojdaran jî welatî tûre kirin û li ber derê nexweşxaneyê xirbe bûn. Min لە بەیانیەوە هاتم لە دەوری سەعات هەفت هاتم هاتم بۆ لجنەی طبی ئەو مناڵەم نەخۆش بوو تەلاسیمەی تیت لە بەیانیەوە لێرە چاوەڕێمە تا ئێستا سەعات یازدەی دکتۆر دانەنیشتیە ئەوش لجنە منەوە دەچمەوە ماڵ هیچ گوتیان ئەو دکتۆرە ڕوو دانانیشتیت بەردەڕەش. انتظارن دکتۆر لە بۆمان تەقریرێکی بنووسیتن و دەوام بچنەوە ماڵەوە چار سەعاتەمان انتظار دەکەین لێرە نەفەرێک لە بن دەستیان مردیە یەک دکتۆر معالەجەی کردیە با نەفەرەکە لە بن دەستیان مردیە نەفەرەکە مردیە ئەو دکتۆرەکان دی لەمەوە دیان کردیە. Li hember de Rêveberiya Saxlemiya Akrê di kongreyeke rojnamevanî de diyar kir ew baykota xwe naşkînin heya vê demê nojdar nehête azadkirin û baykota wan dê klînîkên êwareyan jî wegirîtin. Em di berdewam bîn li ser mangirtina xwe heta ku bête azadkirin. Me divê dibêjin jî ku ev mangirtine tenha beşê trawêjkarî vedigirît yan ku haletê di saran ku ev dibêjinê cold case vedigirît û beşê di hestiyar wekî tengavî yan ku tawarî û vejandina dilî în'aş venagirît. Her wiha me divê dibêjin ku klînîkê di xwe yê taybetê di êvarî jî Em venakeyn û em mangirtinê dikeyn. Her çend e nojdaran biryar dabû heya ev nojdar nehête azadkirin baykota xwe neşkînin lê piştî pênc demjimêran ji biryara xwe poşman bûn û baykota xwe şikandin û sedema baykotşikandina wan jî nehate zanîn.